Diçin Hollandayê bînêrin hêja Doktor Hundirîn Noman endamê Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNK'ê li gel me amade ye. Birêz Hundirîn dema we xweş be. Yanî îro peyamên bingehîn ên ku li civata giştî ya KNK'ê derketin çi bûn? Zêdetirî 300 delegeyan beşdar bûbûn, gelek peyam ji aliyên Kurd gihaştin wê deverê ji bo evê kongreyê. Yanî peyama bingehîn û a sereke vêga ji wê kongreyê, ji wê civatê derdikeve bi çi rengî bûn? Belê. Destpêkê silav û rêz bo bînerên Rûnayî TV. Helbet li bajarê Vênlo li Holanda evro em civiyan, civîna 27ê li ya Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê. Li helûmercekê zorê nazik û hesas da ku bûyer û pêşhate zor li navçê û deverê hene, her wisa derfet wekû dibêjin bo Kurda kêm in. Divêtin em zor bi zanabûn û pêşiyarbûn serederiyê li gel vê mijarê bikeyn û vê rewşa niha li Rojhilata Navîn tête encamdan. Ji ber vê çendê jî kongreya vê carê kongreya 27ê wekû dibêjin kongreyeke taybet e û taybetmendiyeke xwe heye. Helbet bi gorey pêşniyar û rasparde û biryarên ku hatine dan helbet divêtin li demên nêzîk de karên bilez bên kirin ji bo encamdana konferanseke Niştîmaniya Kurdistanî hemî hêz û layenên siyasî beşdar bibin. Di vê qonaxê de bi dîtina min zor ya giring e em me belgeyeke stratejî hebîtin ku heta nûke cihê daxê ye, Kurda her behsê yekgirtinê û yekrêziyê kiriye, belê neşiyayne belgeyeke stratejî û xalên konkrêtî bo kar û xebata xwe bidanin. Helbet vê qonaxê wisa diyar e Kurd di vî serdemî de ne ew serdem e yê berî sedsala ku dihate xapandin û û leyzûkan dewlî dihate bêbehrkirin jî. Belê. Doktor Hundirîn, yanî çi peyam îro roj ji wer hatin ji aliyên Kurdistanî naveroka wan çi bûn? Bi rastî jî min dixwazin vekirî bêjin îro roj kê yanî name şandin, pîrozbahî lê kirin, daxwaza yekîtiyê kirin? Belê. Helbet nama giring ya Berêz Ocalan bû ku daxwaza bestina konferanseka nîştîmanî Kurdistanî û neteweyî bihête kirin li zîtirîn dem û hazirî bû bihête kirin. Çunku ev qonaxe ew ku bêjin bûyer û rojev zor bi lez dihêne encamdan. Ji bo vê çendê ez şêm bêjim pêşniyara Rêzdar Ocalan wekû biryar dihête dan, dihête wergirtin û dê kar bo hête kirin li demê nêzîk de. Belê. Yani hûn dibêjin hûn dibêjin wê demek nêzîk de konferansa niştîmanî ya Kurdistanî were lidarxistin. Helbet zirûreyeka milih e çunke ev kare ev deme hîç misawime bû nahête kirin dem kuştin zerer e bo her çar parçeyên Kurdistanê. Di vê qonaxê de li vê vê merhelê de divêtin em zor pişyarî û zor şarezayî û yekrêziya navmala Kurdî rêk bêxîn û aşteweyeka nîştîmaniya berfireh gel hemî hêz û layen û kesayetî û û roşinbîr û akademîstkên Kurdistanê bihête kirin û û ev hemî cihê xwe tê de bînin, ne bes hêzên siyasî yên ku gelekî teyên wekû bêjin monopola hindek beş û parça kirî. Belê. Doktor Hundirîn Noman endamê Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNK'ê ji Holandayê li gel me bû. Gelekî spas hûn beşdar bûn. Bi kurtayî naveroka ew ê civatê ji me re ragihand. Dest xweş.